Wezîrê Derve yê Rûsya ragihand, serkeftina danûstandinên Cinêv bêyî pişikdarîkirina gropên opozisyonên Sûriye û di nav wan de Kurd bi dest ve nahêtin. Her yek ji Sêrgî Lavrov, Wezîrê Derve yê Rûsya û Stîfen de Mistura Nartiyê Taybetê Neteweyên Êgirtî bo karûbarên Sûriye bi sebaret qeyrana Sûriye kom bûn. Eldîf Ajansa TASS ya Rûsî di kombûnê de Lavrov tekîd li pişikdarîkirina hemî layenên Sûriye kirin. Nexasime li danûstandinên Cinêv de û berhevbûna hemî layenan bi kilîla serkeftina danûstandinên wê kombûnê zanî. Û Lavrov li dirêjayî axivên xwe de got, Dê bi zehmet bît ku piştrastî hebîtin li danûstandinên Cinêv de eger e nûnerên hemî layenên opozisyonên Sûriye û di nav wan de Moskow, Qahîre û gropên Astana û Kurd tê de pişikdar nebin. Û biryar e li 23 ê vê heyvê danûstandinên aştiya Sûriye li bajêrê Cinêv li Swîsra birêve biçîtin. Û ji ber nûke sê cara opozisyon û hikûmeta Sûriye li ser rewşa Sûriye li Cinêv kom bûyne û Bê ku daxwaziya Kurdan bête kirin ji bo pişikdarîbûn di wan kombûnan de. Hêzên Kurdî bi serokatiya Parta Yeketiya Demokrat PYD, devereke berfireh li bakurê Sûriya bi dest ve ye û li demê nûke jî hêzên wan berev wajêrê Reqeya paytextê Xelafeta DAIŞ li pêşrewiyê de ne û layenên nîvdewletî jî hêzên Kurdî bi karîgertirîn hêza ser erdê li dijî DAIŞ wesif dikin û ji hejî gotine ku hêzên Kurdî ji pêşmerge û şervanan bi dirêjayiya hezareha kîlometran şerê metirsîdartirîn rêkxirawa terorîstî ya bi navê DAIŞ dikin. Heta nike bi berdewamî çiyayî ne. Hêrişên vê rêkxirawê têk bişkênin û ziyanên mezin yên giyanî û madî li wana bidin û berevanî li pîroziya vê axê bikin. Lewma evro Sêrgî Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsya dibêjîtin, pişikdarnebûna Kurdan danûstandinên Cinêv de serkeftî nabîtin.